Xwezî li ruhfeqîran. Çimkî padşetiya ezmana ya wan e. Xwezî li hezniya. Çimkî ber dilê wan de wê bê hatinê. Xwezî li şikestiya. Çimkî erdê para wan ve. Xwezî li wan ku tî û birçê rastî qedandinê ne. Çimkî ew ê têr bin. Xwezî li dilrehma. Çimkî ew ê rehmê bibînin. Xwezî li dilpaqija. Çimkî ew ê Xwedê bibînin. Xwezî li wan ku edlayê dikin. Çimkî ew ê zarê di Xwedê bêne hesabê. Xwezî li wan ku bona rastî qedandinê têne zêrandinê. Çimkî padşetî ezmana ya wan e. Xwezî li we gava bona navê min we bêhurmet kin. Bizêrînin û her cure buxdan li we bikin. Eşq û şav in. Çimkî heqê we li ezmana gelek e. Bi wî cureyê pêxemberêt ku berî we hebûn zêrandin. Hûn xwêya erdê ne. Lê heger xwê tema xwe inda ke, paşê ew ê bi çi temê bistîne? Îdî wê kêrî tiştekî neyê, wê bigirin bavêjine nav dest piya. Hûn ronaya dinyayê ne. Heger bajarek serê çiyê ye, nayê veşartinê. Kesek jî çirê vê naxe û nake binê firaqê. Lê datîne ser pêcirê ku ronayê bide hemûyê ku malê de ne. Wisa jî bira ronaya we ber meriva şeq bide, ku ewana kirinêt we ye qenc bivînin û pesnê Bavê we yê ezmana bidin. We bihîstiye ku hatiye gotinê. Hevalê xwe hez bike û bijene dijminê xwe. Lê ez we re dibêjim, dijminêt xwe hez bikin û bona wan dua bikin, yêt ku we dizêrînin. Wekî hûn bibine zarêt Bavê xwe yê ezmana. Çimkî ew tava xwe derdixe hin ser qenca, hin jî ser xiraba û baranê dibarîne hin ser rasta, hin jî ser nerasta. Heger hûn wan hez bikin, kîjan ku we hez dikin, hûn ê çi heq bistînin? Ne xerckir jî wisa dikin. Û heger hûn tenê silavê bidine birêd xwe, îdî hûn çi tiştî ji ewê din zêdetir dikin? Ne pûtparist jî wisa dikin. Awa kamil bin, çawa ku Bavê we yê ezmana kamil e. Has ji xwe hebin ku hûn qenciyê xwe ber merivan nekin. Wekî ji wan bêne kifşê yan na hûn ji bavê xwe yê ezmana heq nastînin. Awa çaxê tu xêra dikî, pêşiya xwe boriyê nexe. Çawa di rû kinîşt û kûça de dikin, wekî meriv pesnê wan bidin. Ez rast we re dibêjim ku wana heqê xwe îdî standiye. Lê çaxê tu xêra dikî, Bira destê çepê nizan ve destê rastê çi xêr kir. Ku xêrê te dizîva bin û bavê te yî tiştê ku tu dizîva dikî divîne wê heqê te bide te. Li ser dinê xiznê xwe re necivînin. Li vê derê zeng û bizûz xirab dikin û diz dereve dikin, didizin. Lê xiznê xwe re li ezmîn bicivînin. Li wê derê zeng û bizûz xirab nakin û diz jî dereve nakin, nadizin. Çimkî xizna te kî derê ve, dilê te jî wê li wê derê ve. Çira bedenê çav e? Heger çavê te pak e, temamiya bedena te yê ronayî ve. Lê heger çavê te xirab e, Temamiya bedena te yê tarî be. Ava heger ew ronayiya ku nav te de ye tarî ye, tarî wê çiqas zêde be? Lema ez we re dibêjim, bona emrê xwe xema nekin. Ku hûn ê çi bixwin û çi vexwin. Ne jî bona bedena xwe ku hûn ê çi li xwe kin. Ne emir ji xwarinê qîmettir e û beden jî ji kinca. Dîna xwe bidine teyredêd ezmîn. Ewana ne direşînin, ne didirûn. Û ne jî em bara da dicivînin. Lê Bavê we yê ezmana rizqê wan digihîne. Ne hûn ji wan qîmettir in. Îdî ji we kî dikare bi xemêd xwe deqekê ser emrêd xwe de zêde ke? Û bona kinca hûn çima xem dikin? Dîna xwe bidine sosinê çolê. Çawa şîn dibin? Ne dixebitin û ne jî dirêsin. Lê ez we re dibêjim ku Silêman jî li nava temamiya wê xêr xizna xwe de mîna ji wan yekî xwe nekir. Heger gihayê çolê ku îro heye û sivê davêjine nava êgir, Xwedê isa dixemlîne. Lê çiqas zêde wê li we ke, kêm bawer no. Îdî xem nekin û nevêjin em ê çi bixwin yan çi vexwin yan çi li xwe kin. Pûtparist li pey wan hemû tişta dikevin. Lê Bavê wey ezmana zane ku hûn hewcê wan hemû tiştan e. Lê berê pêşin li Padşatiya Xwedê bigerin û bikin ku rastiya wî biqedînin û ew hemûyê we re bêne dayînê. Îdî bona roja sivê xema nekin, çimkî roja sivê wê bona xwe xema bike. Xemêd rojê besî we ne. Bixwazin, hûn ê bistînin. Bigerin, hûn ê bivînin. Dêrîxin, wê ber we veve. Çimkî kî ku dixwaze distîne, kî ku digere divîne, kî ku dêrî dixe ber vedibe. Ji we kîjan e ew meriv ku kurê wî nan jê bixwaze ew kêvir bidê? Yan jî mesî bixwaze ew mer bidê? Hûn ku xerab in, zanin tiştêd qenc bidine zarêd xwe. Lê Bavê we yê ezmana wê çiqas tiştêd qenc bide ewêd ku ji wî dixwazin. Her çi ku hûn dixwazin meriv bona we bikin, hûn jî usa wana re bikin. Ew e mena hînkirina Qanûnê û pêxembera.